Cejnê berê û ana gelekî ferq cudayî heye. Yanî ana cejnê ana ew zarok kêfxweşiya zarokan e mayî. Yanî ne mesela zarokê malbatê şehîda tenê ha. Yanî di giştî de jî zarok biêşin. Yanî berê me digot heya eyd dihat gelkî ji me re eyd dirêj bû. Sal dirêj bû. Me digot bes kengê eyd bê. Wextê ke eyd jî dihat êvarî bi kun me çekê xwe û qundira xwe û gişta tanî ber serê xwe. Sibeha eydê em radibûn me ew çekan xwe dikirin bîkûn belkî tiştekî gelkî besît bû jî. Bes hew qam kêfxweş bûn. Bi wa çeka, bi wê gera eydê. Em heya ey heya esir li eydê digeriyan. Ana çar zarok nema digerin. Yanî gelekî jiyana zaroktî û di cîlê me de û eyd û munasebetê tiştê wilo gelkî xweş bûn. Em radibûn mesela em li eydê digeriyan em heya esir digeriyan. Em dihatin nizanim êwe ji xwe ne cîlê me ne. Li vir di sûkê de ew cê deydik ma deytka hebû. Li sûka mezin ew cên heke kirine cê qenewatî wa. Ev deytkê qelab wa hebûn. Piştî me eyda xwe dikir, bîkun me mal nedî. Zarokê taxê giş em cîlik bûn. Em ê neh bihatana îca bihatana wê dekê. Yanî eyda me giş kêfxweşî. Belkî sê rojê eydê me mal nedidîtin. Em tim li di wek tu li gerê û li derve û taban me hevaltiya zaroktiyê wilo çik nabe ewqa mero esas nagire bes derve. Yanî melahiya li va tişta yanî gelekî kê ferq heye. Yê aneka Jiyan rehet rehet dimeşiya. Yanî însan besît bûn. Jiyan besît bû. Sibehê em radibûn Te li hewşa kê dinerî belkî qeweta min tune bi heywana şerjê kim ne te li hewşa kîja malbatê dinerî heta mirîşka xwe baya wê mirîş divê li hewşa xwe şerjê kiribana tu eyda qurbanê yî. Te li hewşa kê dinerî ille mirîşka xwe baya tişt li malê adet û teqalîdê kurdewarî yani gelekî yani mana eydê hebû bêhna eydê hebû. Yanî jiyan besît bû, xweş bû, bêêş bû.